Îro me rex min wek îdek bî. Yanî me bawer nedikem welê vê rehetiyê serok bînem gelek pê kêfxweş bîn û kêfa me hatin û siheta wî jî baş bî û em dixwazin elatûl welê qenc be û baş be ji miletê Kurd re çi ku emela me û umîda me ya mezin Serok Meseûd e. Xwedê bistrêne înşallah, Xwedê qayîm bike Rebbî. Gelek terhîb bi me kir û me behsa rehmetiyê xalê min Kenaan kir. Ew jî got ez gelek yanî dostê min û hevalê min yê nêzîk bîn bi gele hejê dikir. Sala 96 ez hatim Şamê û min dikariya Şamê teyarê bêm Qamişlo bes seb Kenaanê Eîd ez bînim ez bi trombêlê hatim Helebê û yanî gele li ber ket li ber wefata û li ber xebata û li ber te'ba û di qediya kurdî de mayê hepsê de ev qas sal û bi emrek zû de çû hemî jî hemî te'ba hepsê de dîte û ezabê hepsê de dîte. Xalê min Kenaan hema ji xortaniya xwe ve di vê rêbazê de xebat kiriye û gelek te'biye û çendê cara ket hepsê de. Yanî sala ji beriya 73yê çend cara ket hepsê de axirê. Lê 73yê de hat girtin ma heşt sala ma di hepsê de. Yani li ber vê qediyê gelek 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 te'bî û îmana ew pê hebî tu cara xwe neçebandiye, xwe netewandiye û te'dayî qebûl kiriye bes ji riya xwe derneketiye.